جبو پەنابەرێک وەکو ئەمینا چیمانووکە کو بەری 4 ساڵان ji کۆمارا دیموکراتە کۆنگۆ دەرکەت ئەو ji خوێندنê قوت bû. Niha wekû پەنابەرێک li welatê Uganda ew yek ji 500 xwênkaran e ku mehaborî di dibistanê da serketin. Ev dibistane ji aliyê mezintirîn rêxistina Finlendî ve ya bi navê Fin Church Aid hatiye avakirin. Emîna dibêje ew niha amade ye ku dest bi karê dirûtinê bike. بەرێ ئەس بێکار لە ماڕوونشت بووم ئەف کەسانە هاتن و ناوێ من ji بۆ خوێندنê تۆمارکردن من ناوێ خۆ تۆمار کرد و دەست بە خوێندنê کرد من 6 mehan خوێند و ژیانا من هات guhorîn ez niha dikarim kar bikim û min perê xwe hebe. Rêxistina Fin Church Aid خوێندکاران فێری کارن جۆرە و جۆر dikin da ku piştî خوێندنê dest bi karan bikin. Rêvebera rêxistinê dibêje fêrkirina van xwênkaran wekû ya dibistanin din yên welatê Uganda ye. Armanca me ya sereke pênasîn bi pila diplomame li welatên wekû Komara Kongo û Sûdana Başûr bête kirin. Ji ber ku li dema penaber vegerna welatên xwe dê derfet hebin karî peyda bikin û alîkariyê di avakirina civata xwe da bikin. Komisyona bilind ya Pەnابەرaniyan Netewîniye girtî texmîn dike ku tenê nîvê zarokên di kempan da derfeta xwendinê heye. Tîta Keng ji UNHCR dide zanîn ku ew kesin di kempa Rwam wanca ku ji xwendinê tên qutkirin jiyaneka pir zehmet derbas dikin. Eger ew ji ber jimara zêde nekarin herin dibistanê ew ê çi bikin? Ew ê dest ji dibistanê berdin û dest bi karên xirab bikin wekû wexwarina zêde ya kuhûlê. Lê ji bo penaberin wekû Emîna ku ji aliyê Fin Church Aid derfeta xwendinê bi dest wan dikeve, jiyana wan tê ji nû ve avakirin.